Desteya Çand û Hunerê ya Herêma Cezîrê mihrecana duyemîn ya Apo Osman Sebrî ya wêjeyê li navenda Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Bi beşdarbûna bi dehan ji nivîskaran û helbestvanan ji herêmên Rojava û Bakurî Sûriyeyê. Vê mihrecanê sê roja berdewam kir. Tê de çîrok, gotar, helbest hatin xwendin û berhemên mihrecana duyemîn ya Apo Osman Sebrî ya wêjeyê hate diyarkirin ji berxwedana Efrînê re. Berhemên jî ku hatine komkirin bi zimanê erebî û zimanê kurdî ne hejmareke wey baş hatiye lê zimanê suryanî me ew jî xistibû lîstê de ku bi zimanê suryanî werin lê bi zimanê suryanî nehatin. Bêhtirî xwe bi zimanê kurdî û erebî hatin û ji Minbicê, ji Tebqayê, ji Reqayê, ji Şehbayê heta kesên li Helebê jî ji me re şandin. Lê hinekî hejmara Hejmara berhema îsal ji ya par gelektir bû ne mîna par bû. Îsal hejmareke baş hatiye. Armanca me jê ku Apo Osman timî di bîra me de bimîne, hem jî wêjeya kurdî, wêjeya vî miletî, wêjeya şoreşê mayînde bibe, xurt bibe û xelk xwedî li vî welat derkevê diriya berhem nivîsênê ye. Li gorî kesên ku mijûl dibin di çand û wêjeyê de goldarxistina van festîvalan roleke wê giring heye di pêşketina çand û wêjeya kurdî de. Mehrecana Osman Sebrî ya wêjeyê ya duwemîn îro li dar dikeve. Di wê de jî ji xwe para min hebû ku min semînerek li ser jiyana wî û li ser berhemê wî pêşkêş kirin. Di baweriya min de mehrecanê wiha ji bo xatirê pêşxistina çand û wêjeya kurdî rolek wê yî pir mezin heye. Nemaze li mirovekî xwedî ked mîna Apê Osman ku di wêjeya kurdî de bejnakî gelekî bilind e, xebata wî di ber çîroka kurdî de, di ber gotara kurdî de, di ber helbesta kurdî de, di ber zimanê kurdî de bejnekî gelekî bilind e û kedekî gelekî mezin heye. Apo Osman Sebrî kesayeteke siyasetmedar û nivîskar bû. Nêzî deh berhemên wî hene li ser wêje û ziman û helbest. Û lidarxistina festîvalê bi navê wî û di roja koça wî dawî de wefedarîke ji kesayetekî re ku xebat û tekoşîn kiriye. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.